دو درباره پیواژوی ده بردف که AKP Ömer Çelik axifî bû, daxuyan yekda bû. Ömer Çelik diyar kir ku amadekariyên wan ên pêvajoyê didome û got em her roj civînan dikin û li ser dixebitin înşallah heta meclis neketiye betlanê em ê qanûna çarçoveyê derxînin. Bir devlet politikası olarak bunun yürüyor olması. Berdevkê AKP Ömer Çelik têkildarî geşedanên Rojevê li navenda giştî ya partiya xwe daxuyanî da. Ömer Çelik bilêv kir ku wan têkildarî pêvajoyê geşedanên li Herêmê û rewşa siyasî di civîna desteya rêveberiya navendî de nirxandinên berfireh kirine. Ömer Çelik têkildarî pêvajoyê anî ziman ku ew di merheleyeke nû de ne û wiha axivî. Merheleya nû ew e ku ji bo çek ji dewrê rabin zemîna hiqûqî ye. Gelek aliyên vê pêvajoyê yên weke hiqûqî û civakî hene. Ew polîtîkayeke dewletê ye. Em heta vir hatin ew girîng e. Mesele hê nû dest pê dike. Helbet avakirina zemîneke hiqûqî girîng e. Di vê pêvajoyê de rexneyên erênî girîngin. Lê li ser navê rexneyan, rexneyên hildiweşînin bi pirsgirêkin. Hem hukuki Di berdewamiya axaftina xwe de Ömer Çelik destnîşan kir ku pêdivî bi zemîneke erênî û hişmendiyeke berfireh heye. Ömer Çelik bilêv kir ku pêvajo karekî zirav dixwaze û wiha pêdeçû. Em bi rehetî nehatin vê astê. Tevî sabotajên tên zanîn û nayên zanîn jî ew pêvajo bi rê ve çû. Merheleya em gihîştinê merheleyeke krîtîk e. Divê hemû kes li dijî sabotaja pêvajoyê bi hestiyar tev bigere. Ji bo wê îro ne dema ku em bi awayekî tund lê bi awayekî ku destê hev bigirin biaxivin. bir mutabakatı ortaya çıkarmak Ömer Çelik diyar kir ku amadekariyên wan ên pêvajoyê didome û wiha pêdeçû. Em her roj civînan dikin û li ser dixebitin. İnşallah heta meclis neketiye betlaneyê em ê qanûna çarçoveyî derxînin. tarihin diğer ufuklarına da kol kola girerek